Jixwe şehîdên di vê meha rûmetê de, meha Adarê de gelek şehîdê me di vê mehê de hene. Hem şehîdê dozdehê Adarê, hem şehîdê Newrozê. Em hemî şehîdan bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber hemî şehîdan ditewînin. Bi rastî li dozdehê Adarê di vê melebê de ji xwe pîlaneke qirêj bû li serê gelê Kurd. Yanî pîlanek hebû ji bona tinekirina gelê Kurd. Yanî ew pîlan ew komploa yanî rasta neqeba di tîma de û tîmê fitûhê û tîmê cîhat bes bi nava bû bes pîlaneke qirêj hebû ji bona qirkirina Kurda. Di hingî de ji xwe hilweşandina rejîma Beis di Iraqê de ber hilweşandinê bû. Di wir de rehperîneke Kurda hebû. Vana çi kir? Vana dixwestin çavê Kurda bişkînin, vana dixwestin Kurda ji bo nerabin piştgiriya meselen Başûrê Kurdistanê nekin. Dixwestin yanî çawa bikin ku kujîkê bi serê gel bênin çilo dîtin dîtin di rêya tîma Nadiya Cîhad û ya Fitûyê de yanî ji bo bêhtir were zelalkirin neqeba her du ferîqa de bêhtir karî bûn çawa bikin komkujîna serê vî gelî bikin ji bo xatirê ev gel serê xwe nerake. Ji xwe serê sibehê de bi rastî jî me dîtin yanî şearatê wana gotinê wana dijî yani ev çend bêjin yanî sedan erebê wana siyarê wana di nava Qamişlo de sloganê xwe tavêtin dijî pêşengê me dijî rêveberê me Kurda xeber û ştegalî pir digotin heta suretê Sedam dihiltin digotin bijî Sedam Husên dijî xeberê dikirin yanî ji Mesûdê Berzanî re rehmetî em bêjin ji bavê wî re yanî gelek serokatiyê re yanî dixwestin hinekî Kurda jî biherkênin di vir de bêhtir yanî tevlîhevîkê çê bikin. Me dît yanî saet teqrîben dehê sibehê di nava bajêr de û bi siyarat geriyan yanî û me got yanî sloganê bi kar tanîn dijî Kurda bûn dijî yanî çawa bêjin pêşengê Kurda bûn serokê Kurda bûn yani tiştê xirab kar tanîn ji bo xatirê milet bêhtirî xwe wilo tevleviya çêkir. Em jî berê di sûkê de me kar dikir dikanê me sûkê de hebûn. Berî wextê xwe timî jî ji xwe em dihatin me ferîqa cîhad şopand em li ber ferîqa cîhad bûn. Ferîqeke me hinek ferîqa Kurdî bû bêhtirî xwe bi alî Kurdî yani em pê ve hatibûn girêdan bi rastî jî çi mubarê çê dibûn ji dervî bajêr jî û hundirê bajêr jî yani em me dişopandin em dihatin hazir dibûn bi rastî wê rojê jî em hatin hatina em hatî melebê bi rastî jî me dîtin yani hinekî yani tiştine wilo ne li zelalî hene hem em bêjin cumhurê fitûyê wexta daket bi rastî jî belkî bi seda tirmiz bi ware bûn ew tirmiz jî dagirtî kevrê reşê tirênê bûn kêrê bi ware darê bi ware yani me tî me got tiştin hene yani meselê de û bi rastî jî derî re wexta derbazkirinê de me dîtin ew nedifetişandin yani yê me cerîdek me re bane ew cerîde ji me distandin. Yani pîlaneke qirêj hebû bi rastî jî pîlanek hebû îca ew pîlan çawa dest pê kir em ê niha bêne ser ziman bi rastî jî piştî em daketine melebê ji xwe derecetê pişt me tine ew der cihê Cumhurê Nadiya Cîhad e çine wê dê vê dê muqabilî me wexta mêvanek ji derve tê cihê wana taybet vir heye mudereca de çine wê dê ew hatin dera cihê Ferîqa Cîhad yanî muşecîînê wêne hatin li wê dê sekinîn. Em jî li wir hazir bûn rastî jî me dîtin yanî bûyerê çê bûn yanî gotin ji vê dê yek ji vir yek ji vir na me nedîtin yanî bi kevira û û bi dara û her tiştî hicûmî ev miderecetê piştî me hicûmî milet kirin yanî zanebûnekê hicûmekî kirin hicûmekî serekî dîtbana xûn serî de date xwarê. Di wê di navê de sê zarok ketin ber niga de sê zarokê çûçik bûn. Yani ez dibêjim hinek ji wana fatisîn li wir de rehma Xwedê li bo hogir bê kêfo yek ji wa zaroka ji nav niga derxist kêfo ez bênim ez ez wî jî bîr tînim rastî ew jî şehîdê bendava Tişrînê ye ew jî kedeka wîna. Di aliyê sporê de pir hebû di vir de. Em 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 wî jî bîr tînin û em dibêjin rehma Xwedê re ela canê wî jî bê Xwedê Teala yê efû kê. Raşta wî zarokî û anî nêvê melebê. Em ser mudereca de bûn. Zarokek ji wa zarokê hatî kuştin anîn. Ê di vê de çi hate xuyakirin? Vê dê te dît ji xwe bêhtirî xwe aliyê radyo de tekmîl digirtin digo ka çi çê bû çi çê nebû ka mubara dest pê kiriye dest pê nekiriye. Hingî di vir de çi kirin? Gotin ku welahî ferîqa hatine ecilandin, mubara hatine ecilandin, sê zarok melabê hatine kuştin. Ê di vir de Qamişlo bi rastî yeke dacekê çêbû. Berê Qamişlo hemî jî berê xwe da melabê û dor melabê hate dorpêçkirin. Yanî alem zarokê alemê gelek melabê bûn. Yê ehlê wî, hevalê wî ne her kes bihîst ev bûyera wexta ser radyo gotin wela sê zarok hatine kuştin û mubara hal û mesele ev e. Me got Qamişlo yanî bi rastî jî herifî li dora melebê. Em jî di nava melebê de bûn bi rastî jî yanî li wê dê eskerê wana li wê dê bû, şirtayê wa li wê dê bûn yanî me dîtin yanî piştgiriya dêriya dikirin, milet xistin. Îda milet ser va dereca de ev derecê çêbûne niha bi rastî jî geleka wexta baz didan yê nigî wî dişkest, yê serê wî dişkest, yê nigî wî dişkest. Yanî gelek milet ji melebê dor melebê xwe dorpêç hate kirin û derî hatine girtin nehiştina miletê hundirû jî derkevin. Û her şirta jî piştgiriya yanî ew bêjim şecînê nadiya fitûyê dikirin. Yanî êşandinek hebû ji bona miletê me bi rastî jî êşandinek êşandin hebûn. Heta di vir de dibêjim ji xwe şehîd hebûn, birîndar hebûn. Piştî bêna yanî em xwe şexsek jê me yanî me xwe me xwe se dereca re me di vir de avêt me yanî me xwe di alî dî ve avêt. Em ez hevalkî min re bû jî ew jî pişta wî êşa pir êşa. Ji xwe me ew ishaf kire mişteşfê. Li vir de bi rastî jî piştî wêna min ez ne hazir bûm lê piştî wêna mihafiz tê mihafizê Hesekê tê tê melebê û bi rastî jî wî miletî direşîne yanî ber çavê ji alemê hemî jî ew gula li wa direşîne li vê dirê milet gelek şehîd ketin derê melebê xwe de hem birîdar û hem şehîd jî. Ji xwe bûyereke me got jî pîlana ew pîlaneke qirêj bû dixwestin bêtirê xwe ji bo ew raperîne rabê ser xwe ji bo xatirê bêtirê xwe şikandine korê çêkirin. Ji xwe me got jî ji xwe Başûrê Kurdistanê de hingî de raperînek hebû milet rabû bû ser piya hilûşandina rejîma Behs bû. Ev jî di vir de jî girêdana rejîma Behsa li vir de jî girêdana wir de jî nedixwestin gelê Kurd vê dê Tişkî bike ji xwe ev plan heta roja îro serê gelê me berdewam e. Yani ev komployê yê yê nexêrxwaz yê dijî gelê Kurd heta roja îro jî berdewam e. Yani dixwazin vî gelî bi rê her terîqekeke velebûnekê dibînin dixwazin gelê Kurd tê de tine bikin. Lê bi rastî jî gelê gelê Kurd gelê fedekar gelê bi rûmet Xwedîderketina gel bi rastî jî li him va şehîda ji xwe roja diduwa em hatin camiya Qasimo me got me şehîdê xwe oxir bikin em ê herin wana Qudûr bek derwê de di goristanê de veşêrin em giyana ba camiyê camiya ew gotin temsalek hebû temsalê Bavê Hafiz Esed bû. Milet wir de êrîşî timsal kir, kevir û ewane avêtin, wir de jî fîşek hatin teqandin. Hesaba gelek hesaba ez bînim bi rastî jî mixabin. Pêşiya milet bûn ha. Lê du ew fîşekê hatî teqandin, ew me nedîn, ew hesabê ew ê xwe dane pîşa ev du girtibûn, distê ev du girtibûn, bela bûn. Bi rastî jî yê ev berxwedanî kir, gel kir, ne hesaba kir. Hevgirtina vî gelî, xwedî derketina gel. Bi rastî jî dengek veda, dengek veda ew xwe dixwestin bêhtirî xwe tadil milet bikin lê miletê Kurd ji dîsa jî li her sê parçeyê dî rabû ser xwe piştgiriya Rojava kirin yani dîsa bi tenê nehiştin bi rastî jî hem di aliyê di Ewropa de hem di Başûr de hem di Rojhilat de hem Bakurê Kurdistanê de dîsa gelê me bexîltî nekir xwedî derketina gel. Rojava ew ew xwedî derketin nebana. Bawer bike heta teyare hazir kiribûn ji bona Amûdê te dît misalê Beşar Esed wê de dane erdê heta teyare hazir kiribûn ji bo xatirê li wir bixin. Lê hevgirtina gelê me û berxwedaniya gelê me ew pîlanê wana vala derxistin bi rastî jî rast a belkî giha seh ser seh şehîdî re hate danîn bi deha birîndar û heta di hepsa de jî gelek şehîdê me ketin bi rastî jî bin ew ezabê li wa kirin lê me got jî destpêkê heta niha bûyereke mudebber bûye ka nek bêjin bi zelalî bêhtirî xwe pîlaneke qirêj bû. Rast a du ferîqa bûn bes pênceta du ferîqa dixwestin namekê bidin lê bi ser neketin. Şehîd me got hatin danîn berxwedanîke kevrûmet hate danîn. Em careke dîsa wan şehîdan bîr tînin. Şexsê wan şehîdê îro em vê melebê bi keda wa hemî şehîdê şoreşên bîr tînin bi rêzgirtin bejna xwe li ber wan tewînin. Ji wan malbatê xwe yê şehîdan re sersaxiyê dixwazin. Lê em dîsa bang gelê xwe dikin yanî ev bi ser geha 22 sala ev bûyer heta deqa niha em tê de jiyan dikin hîna ew pîlan ser gelê me berdewam in. Hîna jî dixwazin vî gelî tine bikin, hîn jî dixwazin vî gelê Kurd, gelê bi hezara şehîdanî, gelê bi hezara birîndar danî, dixwazin bi rêya qirêja xwe, bi rêya va pîlanê xwe, va muamerê xwe dixwazin vî gelî tine bikin. Lê gelê me bila zanibin gel ne ew gelê berê ye. Îro belkî ser 80 milyon Kurd îro hemî cîhanê de bela bûye. Dada bajarekî dê bajarê dî ser qebûl nake yan dereke dî dîsa jî hevgirtina gelê me ji xwe di vê hevgirtinê de ev yekrêziya gelê me bi rastî me anî bi got ser ziman jî berxwedaniya hatî kirin di bo ji bo tozeya derê ji xwe me got hesaba em zelalî dibêjim ez nav meşê de û min dîtin fîşeka di do hesaba basta besê ev ev berxwedanî kir û ev raperîn kir gel kir gel bû yek hesab nas nekirin Dîsa jî banga min ji bo her çar parçaya yekêtî. Em bi yekêtî em ê bi ser bikevin. Bi rastî ya me ev e yanî dijminê me, me got jî xedar e, dijminê me dixwaze timî me tine bike lê î hevgirtina me, yekgirtina me em ê bi ser bikevin û hêviya me ev e jî tim jî xwedî derketina me li rûmeta me, xwedî derketina me destketiyê şehîdê me îro ev tê xwestin bêhtirî xwe em karin ez vana bêjim. Lê muamere bû, ew muamere jî, ev pîlan jî, ev komplo heta niha me got berdewam in, lê gerek timî jî gelê me şiyar bê jê re. Bedêl nebû, ew bedêla hatî dewsa wê rejîma behsa kirtî jê xirabtir dike em dînin gor gor yanî tiştê li ser erdê ji bo xasan taybet miletê Kurd yanî tiştê tiştê tê xwestin gotina şikleke bi ser erdê pratîkê şeklekî dî bikar tînê. Lê hevgirtina me got dîsa derme ser ziman yanî mafekî mafekî me heye ew mafê me jî çawa destûrê de em biqa em em mafê xwe dawe dikin destûra Sûrî de em jî Sûrî ne em nehatine bes îro mafekî me heye zimanekî me heye ev zimanê ha Xwedê Teala û Eze we Celle daye me ti kesî bi xêra ciya xwe nedaye me em îro vî zimanî tiştexilin mafekî me jî heye çandeke me heye Ji xwe em Newrozê de ne, em niha yeke gotî çandê me, zimanê me, hebûna me, hemî tiştê me em jî daw dikin yek yanî ji mafekî me ye em nitkes xêra ciya xwe vî mafî nadê me bi keda zarokê me bazarê şehîde hatin danîn Bakur û Rojhilatê Sûrî da mirin di Rojavayê Kurdistanê de bi hezara birîndar hatin danîn tiştê em dixwazin îro em destûrê de mafê me Were de qezenckirin em jî serbest bin û em jî em demokratîk, yekhevîk, însanetîk bi vê hikûmetê re hebe rastî jî. Lê tiştê em îro çopînin qirêja dinyayê hemû îro Sûrî rêve dibê. Ev qirêja ha bi rastî jî nikarê nikarê wilo bi hevgirtinekê çêkê. Destpêka hate ser hikûm Me got jî tanî ser ziman rast e. Yanî pê elewî serê komkujiyê serê elewiya de kirin, serê dirziya de kirin, serê kurda de kirin, serê Siryana de kirin, heta kenîsa fecirandin. Yanî ew zihniyeta qirêşîna serê wa de heye. Yanî ew rejîma behs çû rast e, bes rejîmeke cê xirabtir hata. Dîsa jî komkujî, dîsa jî qirkirin. Lê tiştê tê xwestin bêhtirî xwe hevgirtina gelê me, em dubare dikin hevgirtin yekîtiya gelê me eva îro tê xwestin bêhtirî xwe ji bo hesabê Kurdî taybet ez dibêjim kongrek netewî jî were çêkirin ser mistewa her çar parçeyê Kurdistanê xwedî derketine li her çar parçe hem cêş yek bê hem gotin yek bê hem gel yek bê. Yê min ev xwesteka min e bêhtirî xwe em band dikin tim jî Kongra Netewî ji bo her çar parçeyê Kurdistanê were çêkirin û banga min a dawî jî ez vê dibêjim ji bona her sê parçeyê dî ji xwe Rojava mifte her sê parçeyê tî ye. Rojava bexîltî nekiriye ji bo her sê parçeyê dî jî rastî jî xwedî derketin hem em dîsa em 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 gava paş de navêjin îrada me bila qewîn bê xwedî derketina me li vê xweseriyê destkeftiyê va şehîda Dîsa ew me got jî pîlanê qirêj hîna berdewam in. Yanî hîna ew komplo heta roja deqan ham tê de komplo ser gel berdewam e hê tune nebûye. Gerek timî jî em xwedî derketina me, hevgirtina me bêhtirî xwe li hevdû îro ev tê xwestin. Banga min ji bo Başûr e, banga min ji bo Rojhilat e, banga min ji bo Bakurê Kurdistanê di Ewropa de di her derî de gerek xwedî derketin. Bêtirî xwe min hevdû xwedî derkevin. Ew dewletê me dîtin berî niha li ser erdê qaşo tehalif li ser erdê bû di Rojavayê Kurdistanê de qaşo hatibû dijî DAIŞ kar dikir dixwaze DAIŞ tune bike îro zanê îro yê piştgirî da ber çavê wana îro em dînin DAIŞ dîsa jiyan kir dîsa nû bû dîsa niha Bakur û Rojhilatê Sûriyê de dîsa DAIŞ serê xwe rakir ji xwe DAIŞ qirêja Dinyaya hemî jî di Şamê de bû, îro nefsî şiye. Dîsa ew qirêj bi destê keç û xortê me hate tinekirin. Berxwedaniye hate kirin di Rojavayê Kurdistanê de ev berxwedaniye berdewam bê. Em jî yeke malbatê şehîda tim jî em sozê xwe bi şehîdê xwe nû dikin. Taybet em niha di huzûra şehîdê dozdehê Adarê de ne. Em soz didin em şopdarê ra wa bin, em soz didin tim em ala wa bilind bikin. Em soz didin ew destkeftiyên haş ji me re anîn. Em ê xwedî lê derkevin em ê biparêzin.